Evar baş evvel nêjewên çan başin îro 27 Cotmehê 2023 û mûşanek din bi hev renin. Ev weşana me jî ne zindiye li îşev em ê di kanala me ya Tirkî de weşanek zindî bikin û li ser mijarê di rojevê de bersiv bidin. Pirsa û dizanîn gelek mijar hene di rojevê de êrişî li dijî Başûrê Kurdistanê, êrişî li dijî Rojavayê Kurdistanê, li nava siyaseta li nava Tirkiyê, dîsa şerê Hamas û İsraîlê ev şer ew bandorek çaval serê herêmê bike ew Kurda çiqas eleqedar bike çiqas neke daxuyaniya Tayyip Erdogan ya derbarê Hamasê de dîsa îro wesîrê karê derveyê Tirkiye Hakan Fidan got ji Amerîka û Ewropa re got hûn yekpegê wek terorîst bimînin em ê jî hûn yekpegê re nebêjin terorîst em ê jî Hamasê re nabêjin terorîst. Tiştên wisa got em ê ser vê mijarê biaxivin kanala Tirkî de lê sibê nebêjî dist bayana roja yekşemê belkî divê kanalê de kanala me Kurdî de jî em ê dîsa weşanek zindî bikin û bersiv bidin pirsê we eger pirsê we hebin û jînhadê dikarin binivîsin û îro em ê li ser rojava rawestin êrîş îro li dijî Dêrikê çêbûn Dêrika Hemko li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê girêdayê kantona Qamişloyê îro di sê cara êrîş pêkhatin pêşî malek ji aliyê artêşa Tirk ve hate bombebaran kirin paşê jî şirketek ziraatê hate bombebaran kirin û hêzên Sûriya Demokratîk navenda ragihandina hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku fermandarê wan Ferhat Dêrik di van êrişên li hemberî Dêrikê de şehîd bûye. Navenda ragihandina ya Qesedê ragihand ku fermandar Ferhat Dêrik şibilî di êrişa hewayî ya dewleta Tirk da şehîd bûye û daxuyaniyek dirêj hatiye dayîn. Ferhat Dêrik di sala 1995 da li Dêrikê ji dayîk bûye Rojavayê Kurdistanê li Dêrikê Dêrika Hemko û roja 27 Cotmehê yani îro li Dêrikê şehîd bûye. Ferhat Dêrik demek dirêj di nav YPG da di nav Hêzê Sûriya Demokratîk da tekoşîn kir û dîsa di koordînasyona navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hêz koalîsyona navnetewî de wek koordînasyon cigirt yani koalîsyon hêzên koalîsyonê ji hûn dizanin hene li Rojavayê Kurdistanê di navbera leşker an jî hêzên koalîsyonê û hêzên Sûriya Demokratîk de koordînasyonek heye yani desteyek koordînasyonê heye. Ferhat Dêrik jî demekê di vê koordînasyonê de cih girtiye û beriya demekê jî di êrişekê de birîndar bibû. Piştî ku birîndar bibû li nexweşxanê hatibû dermankirin û baş bibû Ferhat Dêrik lê îro mixabin li Dêrikê di encama êrişek hewayî de şehîd bû. Niha li vê derê tê gotin ku yani tiştek wiha ye balafirên dewleta Tirk ê keşfê hene rast e. Lê eger ji bejahî yani ji kolana agahî negirin li ser erdê agahî negirin çi zanin ku kî li kê derê yani ihtimalek mezin îstixbarat girtine ku Ferhat Dêrik li wê derê li wan derê û piştî vê îstixbaratê dewleta Tirk êrîş kirî. Yani ev jî dide xuya kirin ku hê jî şebeke hê jî xayînên ku li Rojava jî li Başûr jî li Bakur jî mixabin dewleta Tirk re dixebitin ji bo çend xuriş pere heysiyeta xwe difroşin, welatê xwe, gelê xwe difroşin û ji her tiştî muhîmtir dikevin destê xwe dixin xwîna ciwanên Kurd, şervanên Kurd hê jî kesên wisa hen. Eger ku kesê wisa nebin, balafirên dewleta Tirk top û tank û keşfê wan gêrî ti tişkî neyê. Hêza herî mezin a dewleta Tirk mixabin ev xwe firoşin û îro jî van xwefiroşa agahîdan dewleta Tirk û yek ji şervanekî Kurd, yek fermandarê Hêzê Sûriya Demokratîk Ferhat Dêrik mixabin jiyana xwe ji desta şehîd bû. Îro ne tenê li yani êrişî li malê êrişî şirkeyeke ziraatê jî kirin. Şirketek li Dêrikê yani şirata ziraatê karbarê ziraatê dike bazirganî ziraatê dike êrîşê wê derê jî kirin çima ji ber ku naxwazin yani aborî bimîne ser yani binasazî bimîne şirket bimînin elektrîk bimîne nexweşxana bimîne naxwazin ti tiştek bimîne
yani her roj dijmintiya xwe nîşan didin. Îro newaya jin de hevpeyvînek bir Foza Yusuf re heye. Foza Yusuf jî bahsa gelek mijarên girîng kiriye endama konseya rêvebira tevdemê dibêje şerê îkîrûl Kurdistanê tê meşandin şerê qirkirinê ye ne tenê Rojava dixwazin hebûna Kurdan ji holê rakin ji bo parastina destkefitiyên şoreşa jinê berî her tiştê tekoşîn pêwîst e rewşa İsraîl-Filîstînê jî nirxandî û dibêje meseleya Qarabax Azerbaycanê İsraîl-Filîstînê zû zû çareser nabin van mesela ji ber vê jî ji ber çima çareser nabin ji ber ku hêzên navdewletî hêzên statûk parêz hêzê hegemonîk ji vê ya feyde dikin îstifade dikin yani ku ev pirsgirêk çareser vê berjewendiyê wan dimînin ji ber vê yekê ev pirsgirêka dirêj dikin evana werin çareserkirin jî ew ê pirsgirêkê din derkevin. Foza Yusuf divê bila kes xwe nexapîne bila kes nebe zimanê dijmin yani bi devê dewleta Tirk naxive divê em ruhê kobanê dîsa zindî bikin banga me ji bo her Kurdekî bi rûmet azadîxwaz li welat û nirxên xwedî derkevin divê şev û roj weke şervanekî bibînin eger em bi vê baweriyê tev bigerin em ê bi ser kevin li hemberî siyaseta qirkirinê hebûna xwe destkeftiyê xwe biparêzin. Niha hûn dizanin Nevalnêje ji ber mesela İsraîl û Filîstînê Tayyip Erdogan daxuyanî dabû wê rojê gotibû em Hamasê weke rêxistinek terorîst nabînin û yani İsraîl weke rêxistinekê êrişên İsraîlê terorranin yani jî İsraîl re gotibû hûn terorîstin. Hamas çi ye? Hamas çi gotibû welatê xwe diparêze evana cîhadî ne û vana cîhadê dikin mücahidin axa xwe welatê xwe diparêzin. Yani gotû cî vana cennet e cî we jî cehennem e. Erdogan wisa gotibû û sibê jî roja 28 Cotmehê li Stenbolê mîtîngek mezin ji bo desteka bi Hamasê re pêktînin. Esas derdê wan ne Filîstîn e binêr evana din mijarên cudanin. Yani helwesta Tayyip Erdogan ev kesên li gel wî ku bin navê piştgirî bi Filîstînê re na. Evana piştgirî bo Hamasê tînin. Neçima ji ber ku ew Hamasê xwedî heman zîhnî û fikrî ne. İxwanî ne. Derdê wan ne Filîstîn e xelkê Filîstînê em hemî parastina Filîstînê azadiya xelkê Filîstînê dixwazin. Filîstînî çi dixwazin çi naxwazin em meseleka dinê ye. Lê wek însan tiştek mirov ji milletê xwe re ji welatê xwe re xwast dibe mirov ji milletên din re ji welatê xwe re jî bixwaze. Êca îro Wezîrê Karê Derveyê Tirkiye bi Wezîrê Karê Derveyê Danmarka re civînek çêkir û dibêje hûn YPG wek terorîst nabînin ji Ewropa û Amerîka re dibêje ji ber vê em jî Hamasê wek terorîst nabînin. Yani devê manê ku hûn YPG wek terorîst bibin em ê jî Hamasê wek terorîst bibin. Yani Hamasê jî wek amûrekî bikartînin. Dibinên vîya de jî mesela Kurd heye. Yani li dijî Kurda Amerika, Avrupa welatên din kî çi gavek bavêje li dijî Kurda kî çi destek bide Türkiye amade ye dev ji her siyasetê birde. Yani tenê tiştek dixwaze. Dijmintiya bi Kurda re. Yani îro eger İsraîl, Amerika, Avrupa qasdî ku Tayyip Erdogan dixwaze destek bidin Türkiye li dijî Kurda Tayyip Erdogan Hamasê jî bifirûşe. û İsraîl û Amerîka û Avrupa destek didinekê jî. Binêr didinekê jî ne ku nadinekê. Yani îro Avrupa Amerîka û İsraîl destekê nadin Kurda. Didin Türkiye. Silaha, teknolojiye, pereye her tiştê ku Türkiye bikartîne istihbarata destê wan daye. Her tiştê ku Türkiye bikartîne ji Avrupa diçe, ji Amerîkayê diçe, ji Kanadayê diçe, ji İsraîlê diçe. Yani hemî amûrên şer, hemû alavên şer, hemû çek ji derve dibe. Yani ev niha balafirek keşfê ku behsa wan dikin perçe neyên dayîn ji Avrupayê, ji Amerîka, NATO ne de Türkiye nikare tişkîwse îçe bike. Dereve tiştê din. Yani ne tiştekî ku Türkiye bi xwe serê xwe dîtiye orjînal. Ji ber vê yekê Türkiye zêdetir dixwaze. Yani dibe ez ê Kurda qir bikim hûn jî merin. Yani qir bikim nemînin dibe yani çawa di sala 1915 da li dijî Ermeniya çi pêkanî dixwaze li dijî Kurda jî pêk bîne û di sedsaliya nû da bi qirkirina Kurdan dest bi pêvajoyek nû bike dibêje hûn jî çavê xwe ji vê re bigirin
حتی نداره وانجی یعنی علی کاری دن اما حتی داره که یعنی نخوازم که بسا tam siyaseta karkırını veremezsandın. Jber ve yeki Tayyip Erdoğan aciz ve mesela Filistin'e şu xarabeke fırsat nekid bini u dibêje baş tamam hûn jî ez jî Hemaserer nabijim terörist. Tiştek dîsal pişt meket nizam çiye. Velhasıl aval neja mijar eve mijar Tayyip Erdoğan ve haftina xwe got ve em êrişê xwe li ser yani sînor xetên sînor em êrişê xwe berdewam bikin. Türkiye hilbijardin jî tê. Niha Erdoğan xwest ku mesela Filistin ve İsrail'e de roleki bigire. Yani bir nav bayinkar yani rolek bile. Herkes beje Tayyip Erdoğan zam çekir. Kes kıymak pek nani ne bu işte yani ne kırın şunu tişki. Jibek ne kırın şunu tişteki jî. Jî aciz bu eşkere desteka hoş bu Hamas'ı ani zaman ihtimale deme peş dad be vajoy hilbijartini vira duştur bike. Jibek herkes Türkiye bigire peyxo u erişil dici Kürdaji heman demede zêdetir bike ji bo ku ew netewperestî olperestî hemû qirêjiya siyaseta xwe ya qirêj ku heta niha didê meşandin hinkî daha bilindtir tûjtir bike û di hilbijartina da bi ser keve. Ji ber vê yekê di rojê pêş de jî divê em bendê bin ku ew ê êrişî xwe berdewam bike lê dengav bigrin yani. Yani dewleta Tirk dengav bûyî qadin navnetewî de dengav bûyî dikevin sed saleka nû û divê sed salê de Pêjî Kurd hene armanca wan çibû armanca wan hebû ku di bîst û nehê cotmeha 2023 de êdî kes behsa Kurdan neke lê Kurd îro li Sûriye jî li Iraqê jî li Bakur Başûr Rojhilat dîsa xwedî hêzek mezin xwedî hêzek diyarkirin û dewleta Türk siyaseta dewleta Türk a qirkirin û îmkarê îflas kirî ji ber vê yekê Tayyip Erdoğan ji ber ku hesabî pêk nehat herçi qas zirarên pir mezin da Kurda jî hesabî pêk nehat pir aciz bûyî û van axaftinê xwe ji ber vê aciziyê dike sibê roja 28 cotmehê li Stenbolê di mîtînga ji bo Hamasê de jî ew ê peyamên tûştir bide. Lê li aliyê din bêguman yani ew qaweta wan cesereta wan ku têkiliyê xwe ji İsraîl, Amerîka, Avrupa qut bikin nîne yani ne ew hêza wan heye ne tiştekî. Di binî de hemî hevkariya xwe jî berdewam dikin yani tiştên hemî derew. Tiştek ez îşev bêjim ev nevelnêja ji kerema xwe bibin abone li vir jî nivîsandiyê ji bo vê qenala Kurdî jî mezin bibe û em hev raweşanên baştir bikin vê ke bi xatirê we şev baş.